Di dema dawiyê de êrişên Tirkiyê bi dronan li ser herêmên Kurdan li Sûriyeyê zêde bûne ku rewşeke xirab li deverê çêkiriye. Welatiyên Girkêlekê diyar dikin ku armanca van êrîşan ew e ku herêmên Rojava bimînin bê aramî û gelên wê bê ewlehî bijîn. Ji loma ew ji hêzên navdewletî yên ku li Sûriyeyê dimînin dixwazin ku roleke erênî bilîzin da ku ev êrîş werin rawestandin. Êrişên dewleta Tirk em şermezat dikin ji bo govnakê nahêlin sivîl jiyana xwe berdewam bikin û gelek sivîl qurbanî dişin wan bihêvîne ev dewlet ê mezin wek Emerîka wek Rûsya wan nake vê êrişiyan nake bisekine ser me. Roja pênşembê de 29 tebaxê rûniştivanên gundê Dêrûna Axê yên bi ser Girkêlekê ve bi keviran êrişî gera hêzên Tirk û Rûsyayê kirin ku dirêya vê yekê re nerazîbûna xwe li ser êrişên Tirkiyê yên azimanî nîşandan. Lêgera ku ji 4 panzêran û 2 helîkopteran pêk dihat bi bombeyên gazê û guleyan bersiva sivîlan dan ku di encamê de jinek ji hêş ket û panzêrekê li ser lingên wê re derbas bû. وەک ماڵباتێ دێنە ئەم دەرکەتنە پێشی ji بۆ ناهێلن تیکە بنە گوندێمە ئەم قبول ناکن دەوری تورکی و رووسی تیکە بنە گوندێمە و هاتنە گەشتنەمە قومبلێ ئیموسیل دموع ئاوێتن مەرمیا ژی ئاوێتن ئەم هەف شاش kirin مشکێشی وان بازدا هات پێلانیگێ مکردن خالمش کاندن و هاتن پێلانیگێ مکردن. Ji sedema bûyerên ku li Dêrûna Axê rûdan gera hêzên Tirk û Rûsyayê neçû serî. Rûniştivanên deverê diyar dikin ku ew hatina van hêzên û dengê wan nabihîzin û nikarin aramiyê li devera wan pêk bînin napecirînin. Jîro Mîtanî dengê Amerîka Dêrek.